Buhabûna pêdiviyên jiyanê û kêmbûna kar li bajarê Hesekê roj bi roj gur dibe. Lewra welatiyên bajar dibêjin jiyana wan bi kotekî derbas dibe û gava nirxê yek kîlo goşt tê firotin bi 2500 lêreyên Sûrî. Bi taybet karmendê dewletê ji mehê carekê wê nikaribin goşt bînin malê xwe. Goşt ana kîloa goşt bi 2500 î. Tu gor dexlê muwatin bihesibîne yanî gelekî buha ye. Goştê berx bi 2500 î, ê golik bi 2800 î ye. Yani muwazzif çi însanê heyî bera dexlê wî muwazzif bi ya amil bera dexlî 25 ji bîsta bi heta 30 hezarî. Ê ji bîsta heta 30 hezarî heger sê kîlo goşt nikar bikirin mehê gişî. بالنسبة لجوشت ji hema mawadî erzantir e. Beca kîlo bi 800 reqî 900 reqî heya 1000 reqî. Ema goşt ji hemû mawadî erzantir e. Goşt çikî bi hemû tê de heyî بالنسبة ji muwatin re çikî giran e. Bes biqarin bi ferrûca bi xudra re erzantir e. Ême kemîsal kîloa kîsa em dikirin bi 1200 reqê Sûrî. İştiraka şehrî em mehê 25 hezar didin. Lê pirsgirêka mezin di qutkirina keskayiyê de ye. Nemaze petat û bacanê sor. Ji ber ev keskayî ji hundirê Sûriyê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Xudra me ê îro mewcûd di sûkê de ê metlûb yanî xelk dixwazin bacan in û petat in evana ê gelekî dirûrîn. Ê ma tebeqa ê beledîn xes ma xes ê şulê birin. Bacanê me ji derga ez dikançî ji sahil û ji Urdun tê. û riya sahil û Urdun ev heyî dime dibê rê qut bûyî. Bacanê plastîk îtîmada me ji vistanê gişt ser wan tune ne. Ev bacanê ha nema tên û xudra ji bo esbabê ev riya Şamê û Helebê tune yî. Ana em dirin sûkê yani tiştek nayê kirîn. Bacan bi 1000 weraqî, patat 500 weraqî, danas kir ça giş bûyî bi dolar. û ratibê me xwe. Ratib yani ana em bêjin mesela ev 30 salê me mistazin, em muallimin, ratibê me bera 30 35 hezar. Wê çi pê bê yani. Didire mesela kîlok bacan bîne, rabtak nati bîne, danas kir, kîlok xiyar nêzîka teqrîben 1000 1000 şekil. Ev nexwarim ne tiştekî yani, danas kir çawa. Bi xwedê tişt nema tê qedandin yani. Tiştek nema ratib dê. Yani her çîz dibe tê her tê bazar bike giş bi dolar. Yani her xwe bazar bike wilo tê her patata bazar bike giş buha wî. Yani maişeta vê deke Sûrî yani gelekî zehmet çêbûye. û herwiha gelek derman û şîrê zarokan peyda nabin li dermanxanên bajar û gava peyda bibin helbet wê bi nirxekî buha bêne firotin. Zarokên Sûrî çê dibe giştî inqîrad dibin. Zan çima? Yani ê kirêkar roja yî 1000 werqî. Rokê bişuxul sê roja betal e. Ew roja bişuxul jî yani divê sê roja bişuxule ev nabê rok sê roja wê pê elbak şîr bikere bide wî lawkê xwe. Îca kî dige kê dê ji bo Xwedê nezewicî. Hek zewicî zarokanê. Ê ka çilo ê zarok çê bin? Wê çilo welat ava bibe? Ser elba şîr 3000 e. û gava nirxê qutiya şîrê zarokan bilind bibe 3000 lêreyî û kîloa bacana bi 1000î. Helbet wê xwarina fêkî û mêwe bibe xewn û hêvî. Dara Ebdo Hesekê Ark.